Fîstîvala Domên Herêma Kurdistanê li Duhokê bi rê ve çû li Komelgeha Adar li başûrê rojavayê bajarê Duhokê û tê de folklor û keltûrê domat hate nimayîşkirin û mîna karên destî wekû dirustkirina moxil û xanik û tîrokan her wesa amîrên muzîkê û taybet kemançe. Moxil çêdikirin, bêjing çêdikirin, xanik çêdikirin, landik çêdikirin, milhêba çêdikirin, asinkut bûn, das çêdikirin, bivir çêdikirin. Ev ev sinete hemiyê berê çêdikirin. Ev sinete. Yanî ev wextê bêjing û moxil û birinc û ev genme û ev savare hemî ser bêjing bû, ser moxil bû arî. Hemî sinetê berê serê ya şolê hosta bûn çêdikirin. Landik û evê dî û heve hemî hosta çêdikirin. Beno lawkê dervêşe kerem key to were pêşe. Bîr pîroş lawkê ji xwedê ra bi delalo ji kurkê xwedê ra bêhnekî tu li mîn binhere te li min xirab kir mal mêro. Dom li Kurdistanê her ji kevin de xudan pîşeyiyên cuda cuda bûn. Karên destî dikirin û bi goreyî mêjoya doma li Kurdistanê ew hatine hejmartin di serjimêriya naverasta çerxê bîstê de wekû hawlatiyên Iraqî. Lewma ew dixwazin bi rêka vê vîstevalê êdî çi navên dî li ser wan nebin. Merem bi vî vîstevalî, merema me min berî hingî jî bo te îşaret pê kir, peyvek hebû ku peyvê qereç ku nemînît. Ya duwê jî me divêt xelkek çavekî kêm berê xwe da me. Me divêt çavekî dî sehkine me. Çimkî yê teyên hizrekê dî li me dihate kirin belê ew ço bi nerît nîne û em ew hizra alemê dikirin ew tiştekî cuda ye. Her wesa di evê vîstevalê de xarinên kevin dihatine nimayîşkirin û hindek xarin doma ji kevin de amade dikirin. Wekû kelandina dîkil û qazên kurdî. Hej dîklêt kurdî dikin eloka, qaza, baw bapîrêt me ma hejê dikin heta nuh kemam jî hejê dikeyn. Eve qaza kurdî ye e. Ey filkroyê wistayê me jî baw bapîrêt me ne û e xwarinê me û em jî wekî hemî xelkekê xwarina xwe çê dikeyn wekî hemî xelkekê. Li dawiya vê fîstevalê stran û dîlan hatine gêran ji layê keç û kurên doma ve ku ewan wekû her kurdekî xwe xemlandibûn û ji ber ku ew jî beşek in ji vê komelgehê. Dom niha li Herêma Kurdistanê zêdetirî 60,000 kesan e ku beşekê zor Li parêzgeha Duhokê jiyanê dikin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Duhok.